Piştî ku gundê wî ji mayînan hate paqijkirin, Salih Elberho tevî hevjîn û pênc zarokê xwe vegeriya gundên xwe. Salih ku ji sala 2019 ve ji ber pevçûnan koçber bûbû û di dibistaneke bajarê Hesekê de dijiya, îro kêfxweş e ku vegeriyaye ser mal û milkê xwe. Em ji sala 2019 ve ji ber pevçûnan koçber bûn. Îro pênc roj in piştî ku gund ji mayînan paqij kirin em vegeriyan û hemd ji Xwedê re. Malê me xera bûne lê niha em pêwîstî bi piştgiriyê ne da ku em bikaribin jiyana xwe ji nû ve ava bikin. Li gundê Ummilkêf û navenda paqijkirina mayîna di sektora Rojhilat de kar û xebatên tîman berdewam in. Ev navenda ku serpereştiya sê rêxistinên navdewletî û herêmî dike, diyar dike ku tîm li ser sê aliyan ber bi serê kaniyê ve dixebitin, ji aliyê Zirgan, Til Temir û Riya Umforê ve. Lê rêveberiya navendê tekez dike ku şert û merc hêj nebûne bersiv bo vegera giştî û xebat pêwistî bi demeke dirêj heye. Û gelek hêzên ser erdê li wê derê hebûn. Gelek bûyerên leşkerî li wê derê qewimûn. Ser wê esasî jî em dikarin bêjin ne tenê mayîn, bermahiyên şer cûr be cûr li wê derê hene. Vegerandinê koçbera di vê wextê teng de rastî jî em wek navendê mayîna em dibînin yanî Ne wextê wê ye. Em dikarin hinekî biecilînin ji bo em jî karibin karê xwe bikin. Em û şûreke'ê me yê li ser erdê kar dikin. Tevî van hişyariyan, Komîteya Koçberên Serê Kaniyê amadekariya navên 650 malbatî kiriye da ku di dawiya vê heftiyê de vegerin. Di bersiva pirsyarên li ser ewlehiya riyan de, komîte diyar dike ku hemahengiya rasterast bi hêzên esayîşê re heye da ku ewlehiya riya Menacîr Til Helef heta serê kaniyê were parastin. Ane me tensîqek me mubaşer bi hêzên ewlekariya hundirîna Hesekê re heye. Ewan ji bo parastina xelkê me yê koçber dema vegerin bajarê serê kaniyê bi giştî danine ser milê xwe. Him di riya wan de yanî ew riya ku tê re biçin wê herne Menacîre û ji Menacîr derbasî Til Helefê bibine û ji Til Helefê jî hinek beş wê derbasî taxên serê kaniyê bibine. Bi vî rengî hanê heta niha li gorî hêzên ewlekariya hundirîn Rê em bêjin ew riya ku tê re koçber vegerin bi temamî hatiye paqijkirina ji mayînan. Di navbera piştrastkirina hêzên esayîşê û raportên tîmên teknîkî de metirsiya mayînan de vekirî dimîne. Bi hazirkirina navên derbiderên serê kaniyê ji bo vegerê, hîn jî paqijkirina hawîrdora bajar ji mayînan berdewam e. Lê li gorî tîmên paqijkirina mayînan ew hewcedar in bi salan da ku vê deverê pak bikin. Emced Kurdo, Dengê Emerîka, Gundewarê Serêkaniyê.